Êvar baş bînerên hêja û xoştivê bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalin careka dê em hûn geştine fêk û do ji bo pêşkeşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanek yan em bîjin çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê bo bitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivê ev rû ku em rabûyîne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Nizar Ismet Rêveberê Giştî yê Saxlemiyê li parêzgeha Dihûkê. Anahiya Xwedê Evrû Kedê bi giştî behsê kertê saxlemiyê keyin. Kertê saxlemiyê di kîj qonaxê di xwe de çend ev kerte şiyaye xwe li vî xelkî bikete xwedan çend ev kerte şiya rêgiriyê li xelkî biketin bo yekê hemî saxlemî li vêrê bi rêve biçîtin û hemî tiştên pêdivî saxlemiya mirovî li vêrê hebin. Heman dem de dê behsê nav awara keyin kertê saxlemiyê û rolê wê Di nava awara de dê behsê dermana keyn û rêkxistina dermana û buhayê dermana û hejmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn dê li diktorê berêz hê nekirin. Hîn hêja û xweş divî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û her pirsyara hewe hebît babetî ve girêdayî dê gehîte diktorî. Diktor Nizar destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Zor spas baba. Zor zor spas. Diktor em ji wêrê dest bikin em bijîn giştî Cenabê te wek rêveberê giştî yê saxlemiyê li bajêrê Dihûkê, tu dê çi bêjî bo kertê saxlemiyê? Kertê saxlemiyê bi giştî ev rû ke çawa şêt xizmeta xelk diket yan em bijîn çawa karê xwe bi rê diket yê rojane? Zor spas bo vê dîdarê. Saxlemî yekî ji here warê giring e bo xelkî ku rojane serederiyê li gel xelkî diket, li gel jiyara xelkî dikete ve. Berdewam xelk pêtivî bi xizmetê saxlemiyê heye, li dam û dezgehê saxlemiyê heye. Ji ber vê giringiyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî zêdetir giringî bi kertê saxlemiyê daye we planê zorê giring bo saxlemiyê hatine dariştin bo hindê ku astê saxlemiyê li herêmê bi şêwekê giştî berz keteve we me li Dihûkê wek parêzgeha Dihûkê cenabê parêzgarê li gel rêveberiya giştî plan hene ku kertê saxlemiyê Di qonaxekê de beyn qonaxeka baştir lê bikeyne ve. Belê wek ya diyar e ku planên stratejiyê di me heta radeyekî hatîne gîrokirin ji bo wê hindê ku em ketîne di qeyran dîv qeyranê de niho we qeyrana we kiriye ku em carê ew projê stratejî ew ê di here giring li dihûkê bo binaxê saxlemiyê her wesa bo pêskirina şiyanên karmenda û zêdekirina jimarê di wan Ta radekî hêdî bi rê ve diçin û ta radekî hindek ji wan jî hatine gîrokirin da ku em bişên serederiyeka dirust li gel qeyranan û em tê de jîn bikeyne ve û bişên di vê qonaxê de derbas bîn bê ku çi giriftê diyet mezin çêbibin. Dişên bêjim ku geşbîn im di waqi'ê saxlemiyê de li herêmê Her çend e zor yê xirab be gelek ca xelk gazinde dikete ve. Belê wekî tu berê xwe deye û planên hikûmeta herêmê heye bû û rejdiya hikûmeta herêmê bi taybet rêzdar serokê hikûmeta herêma Kurdistanê ku rejdî li ser vê babetê dirawestê ve ku guhorîna sistemê saxlemiyê, pêşêxistina xizmetên saxlemiyê her wesa berhevkirina hemî wan saxlemiyet nav herêma Kurdistanê de mirov geşbîn bîtin Ku ev şiyane hebin, mirov bişêtin li paşa rojê xizmeta li gorey xastê xelkî berhev bike di wan nav Kurdistanê de. Zor can. Diktor, li bajêrê Dihokê rêjeyeka zor a awara bi xwe ve girtiye. Ser astê Herêma Kurdistanê dema em bêjîn derman bête dabeşkirin yan nojdar û heta dîmayê. Wextê ev rêja wisa awara ber Dihokê keftî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê çend hizir di wê çendê de kiriye ku rêja xizmetê pitir bo bajêrê Dihokê bî çinku barê bajêrê Dihokê em bijîn çend mirov hene em nabijîn hindê dî bes gelek nema wekî êk lê bikin çend hizir di wê çendê de hatiye kirin ku tewîza va awara bi va dermana bi echîza bi tîmên saxlemiyê û heta dîmayê bête kirin ne wekî berê bît her berê nûke çend hatiye Her dîfwê rejê bo me hemî tişt bête danan û destnîşan kirin. Pisyareka geleka cihê xwe de ye û bo bersiva vê pisyarê em dê zivirîne vel destpêka qeyranê. Eger em behsê qeyranê bikeyn, destpêka qeyrana aborî bûye kartêkirin li ser hemî dam û dezgehên yê hikûmetê kiriye ji wan jî Wezareta Tenduristî bûye. Û her wesa jî heke em bizivirîne ve ew hisa ya Herêma Kurdistanê ji dermana û pêdawîstiya û amîra. Tiviya 100% bû meşrêka Bexda bête dabînkirin. Meşrêka Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji ber ku çunku 17 sedê ji budca me hate birîn yek ji wan babeta eve bûye derman û pêdawîstî û amîrê nûjdarî bûye. Lê çend sedê digehişte Wezareta Tenduristî bi tenê 40 heta 45 sedê digehişt. Ji pêtiviyet me digehiştine me ji wê ku ewa 100% tiviya Iraqê neba. Eva waqi'ê me bû berî niha. Ew pare û budcet hate danan bû bunya tehtiya ya saxlemiyê li Herêma Kurdistanê ew bûye ya hikûmeta herêmê didana. Anku çi kesê dî çi jêderê dî nebûyne bû hindê ku vî kertî pêş bêxî ji hikûmetê zêtir hinde bi zaf hebûne ji kertê taybet ku ber re pêş bêxin. Demê destpêka qeyranê ku dehî şeşê sala 2014 dest pê kir û û ehdasê Mîsil û piştî Mîsil û trajediya Şingalê û ev xelkê xir hatîne Dihûkê. Me wek parêzgeha Dihûkê li ser astê parêzgehê û li ser astê dewayê re her ji me jûreka emeliyata dana bû hindê ku em rêbirî vê qeyranê bîn û bi şêweyekî gelekê rêkûpêkê zanistî serederiyê gel bikeyne ve. Wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê jî tîmekê zorê guncay yê heme cûr pêkî nabû vê çendê. Me hewl dan ne bes daxwazê ji hikûmeta herêmê bikeyn ku piştevaniyê me bikin, daxwazê ji hikûmeta Iraqê jî bikeyn, zextê bêxîne ser wan jî. Û her wesa jî me bangawaziya civakê nîvdewletî jî kir ku ew jî bitin bên harî me bikene ve, taybet UN û rêxrawên diyê nîvdewletî ku hewara me bên, çunku ev qeyrana me bi tenê neşên serederiyê gel bikeyne ve. Lê spas yekem kes û yekem layen ku harî me kirî û dîv bangazê me hikûmeta herêmê bi xwe bûye. Ku hatin kombûn digel parêzgeha Dihûkê hate kirin, gel cenabê parêzgarî cêgirê serokê hikûmetê li dest pê kir, paşî serokê hikûmetê rêzdar Nêçîrvan Barzanî digel hemî wan wezaretê menî kombûn hatine kirin, budceyeka taybet carê li destpêkê hate danan ku bû rêpirobûnê. Li goreyî ew tiştê berhev wê pêtivî hey. Me li goreyî tiştê berhevî bû me hey me hewl da ku em serederî gel bikin. Wek derman Wezareta Tenduristî jî kêm terxemî nekir. Ew derman û ew beşî teberruatê hatin ji welatê biyanî bû Wezareta Tenduristî rêjeka mezin bû Dihûkê hate hinartin bû hindê ku em bişên zêdetir serederiyê gel vê qeyran. Bes dibêjîn ev hemî hewle wek pêtivî bûn ku em bişên wekî pêtivî xizmeta pêşkêş bikin nexêr. Gelek kêmasî hebûn, me bi tenê û ne bi hikûmeta herêmê jî bi tenê em neşên Çunku rêja aware hind gelek bû em bêjîn tesîra xwe biketin heta ew pêdiviye nehête pirkirin yan em bêjîn mifacee bû xwe berhevkirin bû nebû lewa ew kêmasiye hebû. Her du faktor. Yek jimara wan yekcar zor bûye. Du hîç planek nebû û hîç pêşbîniyek jî nedikir ku qeyranek vî şêweyê em dê rî bi rî bîn. Bes qeyran çend asta bû. Yekem car qeyrana aborî bû ku ku em hemî westan bûyn. Duwem tişt ku ya berçav bû şerê digel DAIŞ bû û ew berheviya pêşmergeyî û pêtiviyê pêşmergeyî ku hemî dam û dezgehê mîrî jî ev pêşmergeyî vedimijî dibûn ku pitir piştevaniya pêşmergeyê bikin ku bişên dîfaeş me bikene ve. We sêyem ew xelkê xirê hatiye li ser Herêma Kurdistanê û taybet bû parêzgeha Dihûkê kartêkirineka mezin bû. Ev hemî zêdebarî em ji bîr nekin ku binaxê yê yê an bunya tehtiya ya ku me hey li hemî dam û dezgeha wekî pêtivî nebû em taze di qonaxa geşekirinê de bûn. Taze me proje stratejî danabûn em nexweşxane ava kêm bû nimûne. Taze me hewl da pitir doktora bidamezirînîn, doktora vê rabigehînîn, bi sporiyê cuda cuda bîn nedokê. Hêşta me hemî tişt da bîn nekiribûn, wextî ev hemî jî tu bi xwe yê berhev nebî û ev jî xir bêneve dibîte sebebê hindê ku yekem tişt tu hizir lê dike ev e çawa xwe ragirî. Zor can. Doktor bibûre. Cenabê te behsê em bêjîn hêzên pêşmergeyê kir ekîd hewa rolekî gelekî diyar û berçav yê heyt nava pêşmergeyê de gelek cara mirov dibînîtin tîmên saxlemiyê gel trombêla hewar hatinê li gelek ciha mirov dibînî. Çend hewa hewl da ku nexweşxaneyeka eskerî bête damezrandin. Ev birîndar e, ev şehîd e, ev em bêjîn karesata wisa dema çêdibîtin nehête nav dest û pêt hemî nexweşên dî da êkê banî da kevbît yan trombêlekê lê dabîtin. Hewel bajêrê Dihûkê cenabê te wekû rêveberê giştî çend hewa hewl da ku tiştekî hosa bête kirin. Ji bilî ku evên tîmên hewe dikin, li berokên cepey mil milê pêşmergeyî be. Belê pêtiviya me bi nexweşxaneyeka leşkerî zor e. Li her sê parêzgeha tiviya hebîtin. Ji ber ku em nizanîn wek careka dî tûşî çi dijmin bîn û li kîj parêzgehê û li kîj sinûrê şerê me di kîrê bîte ve. Bo hindê jî hebûna nexweşxanên leşkerî zor giring in, belê ev nexweşxana leşkerî ne girêdayî Wezareta Tenduristiyê ye, belku girêdayî Wezareta Pêşmerge ye. Çimku Wezareta Pêşmerge bi hemî dam û dezgehên xwe ve tiviyaya hazir bîtin bo vana. Ber hindê jî me gelek di rêka Wezareta Tenduristî de mihawele kiriye givaştinê bikeyin ser hikûmetê zêdetir hewl bidin rêka Wezareta Pêşmerge û bi harîkariya Wezareta Tenduristî nexweşxaneka leşkerî dirust bîte ve. Her çend e heke li Hewlêrê jî li qonaxa êkê de dirust bîte ve paşî li Duhokê geleka giring e. Çimku li Silêmaniyê heye nexweşxaneka leşkerî. Ber hindê her du parêzgehê dî nexweşxanên leşkerî hebin dê zora giring bîtin. Lê mîlakê vê, dixtorê li wê rê kar dikene ve, karmendê tenduristî, perestar, hemî ew pêtiviyên serekî wext pê divêt. Axir ne projeyekê bi dû tu dê şê çêkey. Diviya te planek hebît piştî du sala dî tu bigehiyê. Ne bi kêmî du sala tu nagehiye wê. Bo hindê jî da ku em ne li hêviya wê misteşfê bîn. Me hewl da em çendîn Ciha destnîşan bikeyn demê hêrişên pêşmergeyê bû ser dijminî, em li xetê duwê bi wan cihekî hazir keyn, birîndara li wêrê serûber keyn û ji mirinê qurtar keyn paşê rewane keyn. Û ev e me hewl da li vê siyasetê bi kar bînîn û her wesa jî me planeka zor e guncayî dan reş. Ev plana li destpêkê hebû diktor? Li destpêkê me nebûye bi vî şêweyê çunku wekî pêtivî keş me yê berhev nebû ku dijmin di vî şêweyê hêrişê ser me keteve. Belê me li xetê duwê ambulans danabûn. Û bi tenê me li xala Sihêla bingehek danabû. Belê piştî hingê me li hemî xala bingeh danan we berî hêrişê jî me muhawelet kir hemî gava li xetê duwê cihekî dirust keyne ve. Wekî nûke li gele ciha re seredanê dike dê berê xwe deyê cihê tîmên û ji dariyê hey çi me Holeka daweta gird bîtin, me daxwaz kir bît xudanî bide te me, çi me dikanekî car kir bît, çi me du sê karabîne piştevaniya parêzgehê bi lez birbûne wêrê, me hewl daye ku bingehekî li wêrê danîn ku li wêrê xizmetên destpêkî bo pêşmergeyê bêne kirin, zêdebarî yêt ambulansê yêt îsafê li wêrê. Zor çi. Doktor em dê vê peywendî wergirîn vegerîne ve. Rêka Ehmedî êvar baş. Dayika Ehmedî eger kerem kir. Dayika Ehmedî Elo Dayika Ehmedî te haş me heye? Baş. Dayika Ehmedî diyare haş me nîne heta hay jê dibîtin paşê em dê peywendiya wê werkin. Doktor em dê behsê amîra keyn. Ev amîrên vê gavê heyn evên nexweşxana da. Dema mirov seredana nexweşxanê diketin Dibînî amîrên rêk û pêk hene, ev hene şûlê hene bes mirov dibînî amîrên rêk û pêk in tiştî bêjîn herê rêk û ciwan e. Eva amîra kî tişêtin ser kar biketin? Erê tîmên me yên nûjdarî, karmendê me yê saxlemiyê çawa tête tehîlkirin bo yekê bi duristahî, bi şêweyekê zanistiyane kar ser va amîra biket bo xizmetkirina xelkî? Pisyareka dî ya cihê xwe de ye. Amîrên nûjdarî gelek cûr me hene. Me amîrê gelekê bi sanehî hene û amîrê gelek gelekê bi zehmet û mueqed jî me hene. Ev amîre hemî her ji danana wî, cihê lê danin û her bi karêxistina wî û piştî hingê xizmetkirina xelkî û rîportkirina wê taqîkirinê bo nûjdarî û dana encamê wê taqîkirinê ev hemî proseseka dirêj e. Zêdebarî siyana li ser vî amîrey û berdewamiya hêlana wî di xizmetê jî de. Ev hemî proseseka zor a aloz e û zor a bi zehmet e. Berhevkirina kadirî bi rastî êkiş êkiş astengê di here mezin e di rêka me de wek sistemê saxlemiyê. Me karmend bo hemî amîran nebûye û me berhev jî nekiriye berî niha. Ber hindê jî gele ca em mîne mehtil dê çawa şên bi amîrekî ji amîra bi kar êxîn. Demê girêbest jî dihatine girêdan gel kompanyekê amîrekî dan bo du heftiya tu karmendekî bibey rahênanekê bo bikey îstîfadeka wisa tê de nîne. Tiviya zêdebtir îxtîsas hebît tu wî amîreyê de dabişêtin bo te wî cûrê filmî yan wî cûre taqîkirinê bo te bikeve. Berendê hindek amîra em gelet şehrezayî ne tê de. Û me xibreya bi me çêbûy û em zanîn çawa bi kar bînîn û çawa encama jî derbixîn. Belê hindek amîra ê taze ne, nîtirîn amîr in, em taze yê înîn û me hez keyn hemî gava li Kurdistanê hemî taqîkirin hebin, lê ber wê de me pêtivî bi rahênana heye. Ber hindê jî em heta amîrekî danîn em ê hevalekê tinêrîn ji derve îhtîmala şeş heyva salekê fêr bît paşî bête ve wê amîrê bi kar bînîtin. Eve jî wext pê divêtin û hemî gava jî şiyan ber dest nînin. Tu neşê xwe bigirî heta tu mirova jî çêkey şinî amîrê bînî. Ber hinde ca hinde ca mirov te teyên te amîr nîn hinde ca jî te amîrê tê heta mirovê te berhev bîtin bide te şûlî. Plan dibêjin aya plan hene plan hene. Belê plan girêdayî şiyana ye. Şiyan çend ber destê te heye tu bişê van plana xirab keye rastî û warê cêbecêkirinê de û fi'len wextî xelkê qest ketin guhorînê bîn te ve. Hinde ciha here, hindek nexweşxanên me fi'len dê guhorînê bînî. Hinde bingehê tenduristî dê guhorînê bînî. Belê tu bişî di hemiya de nabînî. Çimkû te şiyan nînin. Te şiyan nînin ne yê mirova, ne şiyanê madî ku tu bişê ew zanîna te hey û ew plana te hey bêxiye tu warê cêbecêkirinê. Zor çi. Em dê bereva peywendiya çîn heker dengê wa bête me. Kak Selah êvar baş. Merheba êvar baş. Serçavên min kerem ke Kak Selah. Gotin bes ne oxtinek tenê heye heke zehme nebe ez çi pirsiyarê bikim. Kerem ke, heke dengê xwe bilind kê biçek. Ez dibêjim ez dibêjim serokatî bo Mesûd Barzanî. Dengê te nayê te me. Ba yê ji babetî dîr e. Memnûnê te ne. Yanî rastî min divêtin ez tiştekê bes bêjime bînera. Min divêt ez tiştekê bêjime biradera. Her kesekê peywendiyê diket reca em bila ji babetî dernekevît. Yanî Babetê li kîrê û tuwê li kîrê lêborîn ji te dixwazîn hez dikem bînera guhil me bît. Em dê peywendiya dî wergirîn kak Nasir êvar baş. Kak Nasir eger kerem key. Alo, merhaba Seydo, çawanî baş? Min zor zor spas kerem ke. Gelekî saxbî bes me pisyarek Seydoyê Nizar hebû. Serçavê min kerem ke. Mamosta Nizar, gele cara em bînîn wekî birîndarekê me çi te xeta tawarê. Belê, belê. Yê birîndar e, yanî xîna leşê wî tê ten, dibêjin îlle çi wereqa merkezê bînê heta şên birîna wî derman Kave çi lê hatiye? Belê, e. Yanî torombêlê tu behsê hadîsê tu sat key neyê pêşmergeyî. Belê, belê, e. Belê. Memnûnê te Memnûnê te me zor zor cane. Doktor min vêtin ez pisyara xwe ji bîr nekem kak Nasirî em ji bîr nakin înşallah. Cenabê te behsê wê çendî kir ku hindek amîra bi şêweyekî gelekî baş em fêr bûyne. Hindeka jî lawazî heye û ev e heqekî şer'î ye çinku heta mirov fêr bîtin wext bê divê teyvek û du nînin. Baş e. Tu bêjî her eve bîtin bûye eger ku xelkê me bêjîtin. Got ne. Bêjîtin nojdar Diristayî karê xwe naket yan ew pişkinîna bo min diket ne ya dirist e, ez mecbûr bim çime ji dervey welat yan jî ev e heqekî şer'î ye her kesekê bêt şê biçîte dervey welatî û kerem ket biçît. Nexweşî, demê mirov tûşî nexweşiyê dibît mirov hemî hewla det da saxlemiyê bikirît. Belê. Berhindê ez hemî gava heqî dideme nexweşî. Demê bav bît gileyê biket û her wesa daxwaza harîkariyê biket. Lê hemî gava jî ez hez dikim bersivê bidim, ne dîfaê bikim. Zanyariya zêdetir bideyê çavronkirinê bideyê hewlatî. Hewlatî heqê hey bizanît. Eger te hemî zanîn û rastî êxistine ber çavêt wî, çavêt wî ron bûn, gileyil te naket wextî dizanî şiyanên te çend in. Belê wextî dizanî tu tê çê bî bikey û tu nekey heqê heqê gileyê hey. Belê wextî zanîtin ev tişte pê çê bû biket û hem cih qes kete ji derve hingê em heqê gileyê lê bikeyn. Ekîd. Çunku her du laya bo em parekî bisarif keyn ji derve demê em pê çê bî li vêrê tiştekî bikeyne ve. Em gele ca tiştî giştî dikeyn. Hevalek li cihekî dî xeletiyekê ket. Doktorek wekî pêtivî serederiyê gel êkî naket. Karmendek wekî pêtivî serederiyê naket. Hewlatiyek wekî pêtivî rêzê li qanûna sihê nagirî. Rast. Nabît em giştî bikeyn xelk xirê hosa ye, doktor xirt hosa ne, perestar hemî xeset me vî şêweyê ne. Nexêr. Me gelek ca her wesa jî gulê dibît xelkekê gelek gelek yê supasdar e. Ji hinde dam û dezgehê me û ji hinde xizmetê me. Rast. Bes gelek ca jî ez bînim gel min bi xwe rexnê digirin. Û hemî gava jî dergeh me yê vekirî bên rexne bînin. Û rexneka erênî digirin gelek ji wan. Rexneka baş digirin. Bo hindek ku sistemê em pêş bixîn. Belê hindek ji wan jî ez zanim bêwijdaniyeke di axiftinê de heye. Demê tu rexnekê digirî ne di cihê xwe de û te divêtin hema hindek kesa pê bişkênî yan yan saxlemiyê pê bişkênî û rastî jî ew nîne. Ber hindê jî ez bêjim ne bi tenê amîrê nûjdarî ne an tîşk e an taqî taqîkirinin taqîgehê muxteberî ne bibine sebebê hindê ku xelkê qesta ji derve biket yan jî dixtûr e yan jî ew dermanên em ê deyne xelkî. Belkî wekî nerîtekî jî lê hatiye bigore dikir yanî wekî nerîtekê lê hatiye. Bît keltûr bît bîtin bîtin nebûna baweriyê bît. Zor cara bawerî heta tu peyda dikeyî geleka bi zehmet e. Belê ji destan destdana wê bawerî îhtîmala bi sanehî bît. Di xeletiyekê de. Bo hindê jî gele ca ez gel dixtor û hevala hemî gava diavim. Bêjme hedefa me serekî xelk e. Em xizmeta wî bikin. Ez li vêrê wek dixtor im, ez xizmeta vî xelkî dikem ev e. Bê mucamele, em hemî xizmetkarê wî xelkî ne. Belê, em ê li wêrê jî me hindek yasayê teyn. Me hindek zawabitê teyn. Em heqî nadên her xelkekî jî bêtin wan zawabit û qanûnan têk de teve. Lê mixabin heta xelkê me fêr bît gele ca tehdayî jî diketin. Û eve bîte egerê hindek û gele ca redfe'leka silbî ji her du laya çêbît. Hem ca ji xelkê çêbît, hem ca jî ji sistemê saxlemiyê çêbît û bîte selenê bûşatî di navbera wan da master lê bê şîna pişikdar bin her du pêk ve bû başkirinê. Çûna xelkî bû derve babetekê zorê aloza û gele ca me sehbet ser kiriye. Eger tu pisyar key aye hewa li vê muşkîlê hizra xwe tê da kiriye, hewa dîraset kiriye, dê çawa hel ke, dê çawa. Ew ê çend îstîfadeyê dikin yan têne ve dikevine destê te ve careka dî? Eger tu biçî dîvçûnekê bikê çend dişwan çûyne van welatê dewrûber, çend da îstîfade kiriye we çend da zerer dîtiye? Çend pare wan serf kiriye û çend ca em şên bêjîn qazanc hebûye di çûna wî de? Dibînîn rêja em berawerd dikeyn gelek kêmtir e îstîfada wê ji zerara wê ew tûşî xelkê bûye be. Baş e. Heqê xelkê me ye li ser me em pitir agah dikin. Eger vê biçite ji derve jû me ew xizmet verîne em hikmet pitir wê karî bikeyn berheviyekê bikeyn neçite cihekî îstîxlala wî bête kirin. Çite cihekî wekî pêtibî serederî gel bête kirin. Nebû hemî nexweşiya biçite ji derve. Nebû hemî fehsa biçite ji derve. Nuhul Ebruke li Dihukê me hinde diktorê teyn, dihî li Almanya bûn dixtorê baş bûn, dihî li Holanda bûn dixtorê ji baştirîn dixtor bûn, dihî li Emerîka bûn baştirîn dixtor bûn. Ebruke li Dihukê xizmetê diket. Her ew dixtor e. Ew ê li tu li vêrê biçî çi Almanya dev her ew dixtor e. An Îranê, an heta li Tirkî, heta li Urdun ew dixtor e gele cayî li Dihukê kom bûyne ve. Mana wê li vêrê sebeb gele ca dixtor nîne. Babet hebûna baweriyê ye. Û hebûna têgihiştina xelkî ye ku heqê wî çi ye. Zor çi. Geleka giring e tu bizanî te çi nexweşî heye û çi bû te bête kirin û bo çi bû te hate kirin bo çi bû te nehate kirin. Li vê rê ez gileyî gelek ca dikem ji me, ewilî ji xwe dikem û ji hevala dikem ev em hemîn pêzanîna tu viya bideyne nexweşî. Qenaetê bo çi ke? Gelek ca ez çûme gelek ca telefona bo min hatiye kirin nexweşxana Tengaviya dê bêjine min çi doktor nehatîne vê rê. Ez gelek ca tewara xelkî çûm xwe. Ê çûm sax kemê, kerem ke, seh kemê kî doxtorê exisayê li wêrê. Doxtorê diyê seh kirî, du exisaya seh kirî. Baş e heval evî doxtorî seh kiriye te eh. Evî jî seh kiriye te eh. Pa te te kî ji doxtor divêt? Nema nê ez nizanim doxtor. Ez gelek ca dikeme gileyî baş e doxtor te bû xwe nedaniya sîm diristî. Te bû çi negotê ez filan doxtor im, filan ixtîsas im, ez dibû te vê tiştî kem. Ev kêmasî hene li ca me ye hey. Ev mirîhiyekê jî de te nesaxî doktor yanî doktor wextê tê biştê ez eve me, ez hatîm bû tewke me yanî heqîqet Derûnê mirovî jî dê mertah bî, dê hest belku piştevaniyeka geleka mezin key. Êkiş êkiş bûşatiya li vêrê peyda dibît wextî dixtur nesax û dixtur wê peywendiyê peyda nekin. Çunku yekem bawerî li ser vê çêdibît wextî dixtur dê çawa nesaxî bawerî min hebît ke dixtur diviya min biniyasît. Diviya bizanît ez dê çi bû kem. Ji ber hindê evel li vêrê êkiş xalê lawaziya sistemî ne. Dixturê di emeliyata ve nesaxî nabû birîndar bire di emeliyata ve. Eve haleti tare belkî çi bît bes haleti ne tare tiviya vî sistemî nepûrît. Tiviya berhevî bête kir heta çite hola niştergerî û niştergerî bête kir. Doktor Birader Serhilê ne em dî Dayika Ehmedî dubare êvar baş. Dayika Ehmedî eker te guhil me bît kerem ke. Alo. Kerem ke dayika Ehmedî. Selam aleykum. Aleykum selam serçawa. Ez xêratina mêvanê we dikim. Zor zor spas. Dest xweşî ser bernamecê te jî dikim xelkê bilbil. Memnûnê te me dayika Ehmedî kerem ke eger te pirsiyarek hebî. Selam. Bes min sebaret xesta wîladê ye. Belê. Belê kerem ke. Ê ez xwe dibêjim teamila evil ber derûkî gelek ya nexweşe rastî çêtir e. Kî yê li ber derûkî? Polîsê li ber derûkî destpêkê û heta dîmayê kî ji kêşiwanan e? Ew ên îstiqbalê dikin pêşwaziyê. Ev ê îstiqbalê. Ev ê îstiqbalê belê. Ê parkê mirovê gavê gelekê nexweş e. Cara bêjin emeliyat e nahêlin ji êkî zêdetir gel mirov bêne jor. Belê. Êk bête jor. Belê. Her eve bû. Em xwe gel vê çendînî nema çine eleqe dû bin. Dayika Ehmedî, yanî çi zimanê ziviret gel te bi karînayê da diktor bizanî çi axivnê nexweş e, çawa serederî Ema gelek ca dê mirov bêj tê rêgê bidene mirov êkî dî gel mirovî bête jor a mirov gelekê nexweş e te wisa mirovî paş ve birin me. Axivnê zivir. Yanî mirov cara got cemaeteka geleka bo şerwêrî yanî mirov şermê ji xwe diketin. Rast. Û teamila doktora jî xasil devjinkê dugiyan û nesaxiya hindê ve teamila doktora jî neya xweş e rastî. Belê. Zor zor spas bo te dayika Ehmedî. Kak Nêçîrvan kerem ke. Alo. Kerem ke kak Nêçîrvan. Demê me baş bira. Baştir se serê min fermo. Ez xêra tu nan bê hêja dikem dixtor carî bi xêr bê ser çava. Zor zor spas bi cenabê te fermo. Ez çavî kemerê serkeftî bî di karê xwe de. İnşallah amîn. Min pisyarek cenabê diktorî hebû heke derfetê bide te min. Fermo. Serçava fermo. Ez fermanber im nexweşxana afret û zarokbûnê. Belê. Ev e mavê sê sala û nîv e, şazdeh du, 2012 heta ta ku nûke. Belê. Ez wek wextî me û exdim ka dê min emelek hebît ez bi me teîn yan ne. Sê sal pitir e. Û min pisyareka dî hebû heke derfetê bide te min. Belê kerem ke. Min bo wekî dî bo mûçê me yê fermanberê di wextî. Belê. Yanî bo çî wekî fermanberê dînayê din gelek û gelek texîr bîtin. Memnûnê te me. Û ez çaviyê maçî dikem û herê serkeftî bî di karê xwe de. Îşallah Memnûnê te me. spasiya bernamecê te jî dikem. Zor zor spas bi cenabê te. Dayika me royê kerem ke. Çawanî bira baş î? Serçavêd min. Min ticarek a. Serçavêd min kerem ke. Keça min Fatiha Dilî hayê min gotî biçime dixtorî. Belê. Ez mîna te dimikê gote min ber Stenbolê. Belê. û yanî li gavkê xaletê ne hindê get gote min em bite 9 kîlo em dokê neşin emelî kin. Belê. Min bi Erbîlê jî nefsî tiştî gote min yanî dê dokê şêm emelî kin yan ne. Belê ez bawer nakim ev e hind diktorî vegirêdayî bîtin rastî zor zor spas bi cenabê te çimku Belê belê di bersivê ser de çimku diktor rêveberê giştî yê saxlemî ye. Diktor em dê ji kak Nasirî dest pê kein heta cihê xwe de behsê wê çendî te bîştin heker birîndarek. Belê Çi min trompêlê birîndar bîtin yan perrêkek adî berî em ya wî telefon kiribû. Bîştin wextê tu dibe hewar hatinê dê bîştin te Min îlla nivîsî dev xwe. belê e kîtabê digel te bît yan em bijîn tiştekê dev te bît heta ev e bête çareserkirin. Em xwe birîndar e. Na, ya dizanî em çend ca birîndarî nahêlîn bê îlac heta wereqa polîs hatîn. Bes wextî haleteke em bijînê polîs case yanî lazim e case yê yê polîsa ye. Em nizanin ê kî welê kiriye, wî wel xwe kiriye, te'dayî ye. Wî haletî jî derman em bijîn çareserî dê bo Dê hête kirin, bes dê çi hête kirin? Dê bêjte ew ê digel de kerem ke here def polîsa. Polîsî. Ew ê dekê bîne, dawekê çeke. Tiviya daweka polîsa hebîtin, çimku sibayê mehkeme jî me qebîl naket û em jî tiviya bi ehemiyet wergirîn û teqrîra tib edlî ya ewelî jî vê dibû çêkeyn. Vê haletî eve hindek qewanîn sihê ne tiviya xelk rêzê lê bigirît. Yani nabîtin ez heke dixtor bim ez. Bo hindê ku mafê wî nehête bertekirin karê trombêlê te de yekî wel te kiriye yekî Her wisa em em dixtorê xwe jî diparêzîn û em sistemê sihê jî diparêzîn vê çendê çênabîtin pasibayek dê te'dayî li dixtorê jî ketin vê haletê. Bo hindê ev halet ev haletê dibêjinê haletê polîsê ye ku tiviya wî haletî wereqa polîsa vê hebîte em şên serederiyê wekî pêtivî li gel bikin. Dayika Ehmedî behsê nexweşxana zarokbûnê kir û guleyên gelekên ew hene bêjtin rêzê li me nagirin pêşwazî. Axifnê zivirit bêjne me nahêlin ji êkê zêdetir gel mirovî bêtin yanî ewa ku haletê zarokbûnê hey tenê dê kesek id gel te hête jor. Em ewilî dê em bijîn zivir axifnê û paşvebirina nexweşî dest pê keyn taybet nexweşêt wekî zarokbûnê hefê. Belê ewî ewilî dayika Ehmedî behsê hindê kir wextî min em mirov îlhahê diket bîte dû hîngê zivir gel mirovî dabin. Ez gel nînim çi ca zivir gel babin bes rêkê neden. Dirust e rêkê neden. Çunku çûna xelkekî zêde di nav nexweşxanê de yanî çûna pitir mîkroba bû di nav nexweşxanê de. Taybet sala wîladê. Sala wîladê hemî xîşk û xîşkêt me yêt ezîz in, dayikêt me ne gele ji wan. Di haletê wîladê de cismê wan ê vekirî ye hebû ji derve. Hebûna gele mirova pêk ve li vêrê tê bîte kêşeka mezin bo saxlemiya zarokî jî û ya dayikê jî. Ji ber hindê jî têviya rêzê li vê çendê bigirin ev xwe neçin. Hege pêtivî bû em hemî gava rêkê deyn harî dikeyn. Lê ez çi ca digel hindê dem êk zivir gel nexweşî baxvî de an gel hewlatiyekê baxvî de. Û ber hindê jî gele ca kêşe me çêkirine gel kêşe hebûne daxwaz kiriye me me dîvçûna kirî li ser van haleta. Heta berî fetrekê jî gele xelkî telefona kirî bo ser filan doktorî an filan ewdiyê me dîvçûnê dikirîn ser de. Em jî qebîl nakin ji kesê. Belê em ji kesê jî qebîl nakin tehdayî ser fermanberê sihê jî biketeve, ser doxtorî bike, ser karmendî jî biketeve. Bo hindê ku em pitir rêzê li êkûdu bigirîn. Geleka giring e. Lê çûna gele xelkê ji jûr ve li hemî cîhanê rêkê naden. Ne bes li vêrê. Bes xelkekê hey bi xwe dizanîtin çi meselen heke tu hinde ca para jî bide yekê dibêje te naşme nexweşxanê ma çi şûla min nexweşxanê ye. Zor. Doktor te behsê welatên cîhanê kir. Yanî di gelek welata Belku her nehêlin jinkek gel wê jinkê biçîte jû. Belê kes naçît gel. Yanî yan kes naçît yan jî ekerek biçît dê zelamê wê. Bes bes zelamê wê hevjînê heqê hê digel bîtin û di haletê wîladê de da azarê wê bigehî da pitir teatufê li gel bike. Hewa çend hewl daye doktor bo çespandina vê çendê. Em Tu bêjî xelkê me vî tiştê qebîl kir. Keltûrê me gelekî bi zehmet e. Wî zelamê were dev jinka xwe be heta zarok. Xwedê îhtîmal hendek hez dikin. Belê wextî te saleka bi tenê hebît belê em jî di rêkê deynîn. Em jî di rêkê deynîn. Bes heke sê çar xîşkêt me yê dî jî li wêrê wîla de bin ew hes nakin zelamekî tê lê bîtin. Ebet bîte eger hindê ku gele ci heta nûke em neşin. Ya duwê jî rêja wîladê li def me zor e ne wekî ji derve ye. Ji derve îhtîmala rojê xirê yek haletê wîladê hebît. Def me roj nîne heke me sed wîlade nebin. Ew wîlade diktor hemî xelkê bajêrî ne yan rêja zora awara dikevin. Nexêr nexêr awara heta nûke bi 10,000 û Nêzîkî 10,500 haletê di wîladê ji destpêka qeyranê heta nûke awarayê li xestê me wîlade bû. Yanî ew jî yê îzafe bûn ser yê me. Ber hindê jî rêja wîladê yek car jimara wan zor bûy, rêja meşakila zêdetir lê têtin, ji ber hindê jî xelkê me tiviyayê harîkar bît. Hege sala wîladê cihê 20 mirova bît. Heke 20 murafiq jî gel bin ev e 40. Hege em xwe jî 20 bîn ev e 60. Bo heke 20 ê îzafê li wêrê bin. Manê çê nabîtin? Tiviya em hemî vê tiştî ber çav werbigirîn. Ne meqseda me em nehêlin xelk bişte jûr. Hemşîn hemî dergeha bo xelkî vekeyn. Belê ma dê ferqa wê sîkê çi bît baş. Ev e xeste ye. Tiviya em rêzê li vê qanûnê bigirîn, em gele xwe ne. Hege muhtac nebît neçe. Ege muhtac bû here. Bo nimûne yek diçît ji malekê dê vên çin seredana nexweşekî bikin. Berê xwe dê mal xir dê rabî çi trombêlê siyar bît tu çî. Êk here. Êk here sera bide ew pêş malê xirê ve. Yanî geleka giring e em piçekê em hemî xwe fêr keyn êdî seredana nexweşxaneyê île bi haletê zarûrî bît. Ege zarûr nebît boçi ez biçime nexweşxanê? Ez ewilî ji xwe dest pê dikim. Ez gelek dibijime mirovê dixwe. Gelek caran gotî dê çin min gotî neçin. Pêwîst nake tu biçin. Bi taybet heke li înaaşê bî tu nan cihekê wisa bî boçi biçî sera dê? Tu her nabînî yanî. Nexêr yanî heke bînî ji nûke me çi kirî heke tu seh keyê li xesta taware me camxaneyeke çêkirî. Û me cihê dîtinê camê de ye dîtî derê xistî. Tu şê nesaxê xwe ji dêr ve bînî camê de tu naçe jûr ve. Berîkê emî pêk ve çûne jûr. Nesax mir netîca iltîhabê. Ê nûke ew rêje geleka kêm bûye çimkî xelk naçite jûr. Ev ferqek e. Mesela birîndar hatin. Birîndar mirin netîca iltîhabê. Belê nûke wextê tu nehêlê biçite jûr birîndar rêja mirina wan jî kêm bû. Zor can. Geleka giring e em hemî vê çendê berçav werbigirîn xelkê me pitir. Tu nabînî ferqiyeka kevtiyê diktor yanî wextekî ez bawerê me salê belku heta du hezarê û 2003 û çarê jî hosane bû heqet yanî hemî wexta dabînî be dergehê nexweşxanê hema îzdîhame mirovî gotî ev e xwepêşandan Gelek ferqa ketiye. Belê wextê haletê wextê haletê birîndariyê tête nexêr gelece xirabtir e. Me gele carayê dîtî. Ez ez neşe meşûl kem. Ez ê çûm wela xelkî ji min a şerm kiriye çûn. Gele carê çûm ciwan gel aftîm. Ez xulamê hewa me xwe dîr bêxin. Baba de bişên îlac bikin. Yala heta Nexweşê şiyan hewa ye, derkevin. da îlacê Heta kiriye. şiyan derkevin hindeka şerm kirî hindeka mirovê xwe derêxistî me gazî gele ca mirovê ayîniyê dikîn werin gel bavin da xelk piçek bêne bêhna me bide tu bişên şûl keyn. Hedefa me ew nîne ku em zerarê bigehînin nexweşî. Mesela êk jî em rêkêdeyne êk jî li gel bîn. Ma çi muşkil e bila yek li gel bîn. Bes heke 20 li gel bin. Gela ca birîndarê hatî nehêle dixtor nêzîkî birîndarî bi dê çawa îlac keyn. Heke hîn hemî dewrûber bûn ma dê çawa îlac keyn. Bel vêrê em hez keyn wek sala wîladê jî yek ji wan cihê gelek hesas e. Wekî min gotî birîn ya vekiriye. Mecale hê hemî iltihab çêbibin. Zerar bigehte biçîkî, bigehte deykê. Geleka giring e wî haletî heke mecal da êkî ew êke bi tenê rêk û pêk li dev wî bîtin wek piştevaniyeka derûnî hem ca bû nexweşî wek harîkariyek jî bû karmenda bişên wîlada wê zor duristî bike. Doktor ez barê me careka jî min her li cenabê te guhilê bûye ku nesaxî yê nesaxe heqê hey çi bêjîtin bo ew ê beramber red dawî wekî wî ya req nebît bes ew ê digel nesaxî têt wî heq nîne wa sinûra bezînît. Nesaxî ew heqe heye em bijîn yê tore bît yê esabî bîtin ne ser ewa xwe bît. Nexweşîş nexweşiyê ferq e. Nexweş heta heke çendê nexweş bît bes we'yê wî yê kamil bît wî heq nîne. Heqê hey bêjît ez ê têşim. Heqê hey gazî harîkariyê biket. Bes heqê nîne yekî bişkênît an kêm ket. Çunku wextî tu nexweş bî tu yê hêviyê çareseriya te bête kirin. Nexweşê hey haletê teware here baştirîn welat here Brîtanya bo îlac. Eger tu hinde ca du saete nemayî li hêviya dixtorî li teware bes dawî û tu yê têşî jî. Li vê re tu viya hemî tişt wî wextî hazir bin bo te. Doktor bes gelek care eger tu li welatê Brîtanya mînî li hêviya nûjdarekê belku tu dibînî ew nûjdareyê karekî dî diket. Bes gazinde li vê rê gelek care dihête kirin hewlatî dibêjît ez çûm min dergehê nûjdarî vekir min dît nûjdar yê li pêş muselselekî Wê li pêş yariyekê yan ew xwe yê yariyekê dike. Tu nabînî vêrê xemsariya nojdarî jî heye. Nojdar gelek cara yê betal e yê dibînî nesaxê tu wî ketine serê ku wêre henê bûne 20 nesax. Û tu dê çî seh bikeyê yê karekê besît ve mişîl bûy. Ez bawer im, ez bawer im ev jî hinde halet in. Halet in ekîd. Em neşên giştî bikeyn. Çunku em qebîl nakeyn. Ji nojdara nojdar jî ser xwe qebîl nake em bara bitir. Heke nûke tu biçî gel ameta nojdara bavî. Ne ez nabêjim hemî. Dê çi bêjim bara halet in. Bara bitir xelkê divêtin nûke me wek saxlemî çi divêtin? Me divêt em tiştê muşterek bêjin yê ku me bigehîn te yek. Ne em tiştê xîlafê li ser bêjin geleca. Alem van axiftina hemî gava tekrar dikit. Ekîd. Û em jî heke hemî gava bes van axiftina tekrar kên ser doktorek wekî bêjin bûşatiyek çê di navbeyna nûjdar û karmendê tenduristî û ew fermanberê sihê û xelkî. Em dê ên tiştê muşterek. Em behs kein. Xelkê çi divêt çareseriya wê bête kirin. Çareserî divêt. Xelkê çi divêt ciwanî pêşwaziya wê bête kirin. Ekîd. Xelkê çi divêt bişkurîn û bi ciwan Ew cihê hatiye tertîb û ciwan û paqij bît. Tertîb bike teve. Baş. Eger hat û ev tişte bû berhev nebin, xelkê heqê hê çawa bike ciwan rexnê bigirît. Nekirêt. Ciwan dengê xwe bigehînî. Ekîd. Nekirêt. Mana we ye. Ev e hemî babetên têviya em ser van tiştê muşterek şûl keyn eve da bişên xwe baştir lê bikeyn. Xizmeta xwe jî baştir lê bikeyn eve. Ez gel xelkî me gele ca. Belê nefsê wextî jî ez cüzekim vî sistemê saxlemiyê. Ez jî tehemula vê mesuliyetê dikem. Eve digel hevalê xwe doktor û karmend û wan şenwa jî pitir. Gelek ca. Belê dê em berê xwe deynê. Eger em bên sehkeynê çend cara behsê sistemê saxlemiyê hatiye kirin. Û başî û xirabiyê behs hatiye kirin. Baş e mana wê hikûmetê xirê niyet nîne çak kene ve baş e bû neşên. Ez ê pisyarê kem. Xelkî xizmetê divêt yê heq e. Belê me jî wek hikûmet heqê hey em bêjine xelkî şiyan çi ne. Mana wê ye? Belê. Dîtina min eger te nexweşxaneka teware divêt. We nîne? Belê. Dûk xirê gazinde dikir nexweşxana nîsayiyê nîne. Eva du sal e me berê binyatî danay. Bo her du nexweşxana û em ê ava dikin. Nexweşxana teware ya bûye heykel, nexweşxana nîsayê jî spas bo muqawilî xwe, xwe parek jî newergirtiye bes yê berdewame hêdî hêdî şûl diket. Belê ev her du qeyrane ser hatin xilas nebûn. Zor. Tiviya me ev sale vekiriban. Wextê em hez kin xizmetê pêşkêşî xelkê xwe bikin. Hendî min nexweşxanek hebîtin sîeta wê 50 kes bin. Ew bo min 1000 kes bên, ez neşêm wekî pêtivî xizmetê bikim. Hindî min pêtivî. 15 doktora hebît bû 10,000 kesa û min 4 doktor hebin neşimekî pêtivî xizmetê xelkê bikem. Hindî min pêtivî budceyekê hebîtin 5 qatî vê budca nûke min hey. Ez neşimekî pêtivî xizmetê bikem. Ev ne mubarak nez dîfa'ê bikem. Ez her dibêjim. Hinde tiştê hey mirov şêt bi ciwanî xelkê me zor xelkekê harîkar e. Tu bi ciwan gel bax ve qaneen bît. Tu bişkiret gel da keyfa wî tê. Ekîd. Ez bi hindê jî gelece dibêjime hevala ho girê dev meşhûl dikin doktora, karmenda, fermanbere sihê. Hindî şehwet êtin ê bi zimanê ciwan. Bi rêk û pêkî gel xelkê me bavin. Çunku xelkê me yê hejî ye. Her tiştekê baş qebûl bike. Zor. Doktor me em dê va peywendiya wergirîn wê dî peywendî bes in çunku wextê me yê çî pisyarên me jî maşallah gelekên maye dibêrî. Kak Ceger êvar baş. Bira çanî başî. Ser çavên min kerem ke Kak Ceger. Bira min pisyarek hebû. Xaleta min ya li Akrê. Belê. Xaleta min ya li Akrê ya teyîn bûyî li Duhokê alîkara nûjdariye. Belê. Ev mawekî şeş heyvan e. Yê vê min neqil bîtin, neqil bîte Akrê û Akrê têtiviya parîkarên nûjdarî hey gelek. Be. Divêt biçite Akrê. Belê vê biçite Akrê. Memnûnê te me Kak Ceger. Bila dîmayek peywendî kerem ke. Bê baş e bira. Dayika Mihemedî kerem ke. Dayika Mihemedî bar baş. Dayika Mihemedî kerem ke. Çavê başî. Ser çavê min kerem ke dayika Mihemedî. Min pisyarek bi doktorî hebû. Ser çava. Tu ez li yani xeletê destê min sirik vêket û ez li masûkê bûm yani ez çima misteşfa eva vîn bo tawarî nînin helî xestêt ehlî heqa xestêt ehlî jê hebin tawarî. Mesela hindek tu xeletê tu heta tu gehiya tawariya Dêkê yani hindî xesta û rêk û mesela hinde haletê ten gelek zehmet in heta tu gehînî yani jiyana xwe ji dest dedin. Rast. Tamam ew pisyara Memnûnê te me zor zor spas. Doktor Kak Cegerî behsê veguhastinê kir û Kak Nêçîrvanî jî em bêjin ev her duk belku ev sîstemê dewamê ne heke cenabê te ronkirinekê bo her du kab detin. Kak Nêçîrvanî behs kir ev sê sal e eqd e û di kengî bite teyîna daîmî. Teyîna daîmî hîn hemî dizanin tiştekî zorê şefaf e, sîstemek bo hatiye danan, xelk dê formekê wergirî, tu dê munafesê ket gel hevala. Ev em neşên çi bo bikêne. Ve şiyanê di hikmetê ev bûne hindek girêbest bo me pey qebîl kirîn yê di ber wext. Û Nêçîrvan neyê ji wan girêbestê di ber wext e. Boçî mûçê wan texîr bî, çunku mûçê wan berî niha ji pere pêdana saxlemê dihat. Piştî qeyrana duê heyva du 2014 ya darayî û birîna budcê ji layê Malikî ve li ser herêmê bûye egerê hindê ku mûçe gele direng bên, carê heta muwafeqa em werdigirîn heyvane vê biçime wezaret darayî, muwafeqa wezîrê darayî wergirin bo van eqda. Yanî berî nûke nema salê carekê wergirt û heyvane ji ratibe xwe wergirt. Ev jî bîte sebebê hindê mûçê wî texîr bîtin û û ev ev nexweşiya jî bo me çêdibin ev e. Kak Cegerî. Kak Ceger me muşkileka heye digel Wezareta Telîma Alî bi rastî li hindek peymangeha hindek meselen Berdereş û Akrê gelek peristara bo me derê dixît lê mixabin Zaxo û Duhokê û Amêdiyê me nînin. Em neçar dibîn an ew vê teyîn nebin an vê teyîn bin bo Duhokê û bo Zaxo bo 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 Amêdiyê. Em bêdayetê jî dibêjînê. Hewa heq nîne pênc salê dî jî daxwaza neqlê bikin ev. Ji ber hindê jî hemî ya qebîl kirî bes teyîn bin. Piştî teyîn bin di dest posta kin. Bes neqil bin. Û bi rastî em vê qebîl nakin. Çunku me ew pileya bes em bo nimûne. Serokê hikmetê kerem kir got 200 pilê teyînê bidene Zaxo. Carê qonaxa yekê sed pile me ew teyîn kir. Me di formê de nivîsî ev e bo Zaxo ye. Hevalê hatî forma pir kirî û munafese li ser wê derecê kirî û yê teyîn bûy bo Zaxo ji nîv de neqil bît. Ez ê çawa neqil kem? Geleka bi zehmet e. Axir tu xedrê. Neqil kir Zaxo ev hema betal. Tu xedrê Zaxo dikey. Tu xedrê xelkê Zaxo dikey wê formê vê pir nekey. Zor çi. Mica ev e mesela teyîna û eqda vî şêwe ye. Belê. Deyka Mihemedî behsê nexweşxanên ehlî kir. Ewa deyka deyka Merwayê berî hingê behsê. Belê ew belê belê Fetha Dilî. Fetha Dilî kir. Zarok hêjta nebûye neh kîlo. Neh kîlo. Nûke me supasî ve ez bawer im em karekê baş planeka baş me ya hey senterê Dilî gel çendîn welata yek ji wan welatê Îtalya ye. Niho doktorek taze şahada texesusa deqîq wergirt bi êşên diliyê di zaroka. و nûke ev nûke yekem roja wî bû dest bi kar bibîtin. Ez nizanim ka dê çi şiyan dabî şên vî zarokê emelî kin an ne. Ez daxwaz dikim seredana me bikete ve dabû ber hev bikeyn. Dubare helsengandina wê ji layê wan dixtora wê tîmê bête kirin ka dê şên li Dihukê keyn an ne. Eger neşên Dihukê ka dê çi rêk bo hebît ya me pê çi bibît dê harî dayika Merwayê keyn. Dayika Mihemedî axiftina wê sedased ez gel dame. Bîra min îna berî du sal e. Me teqîmek kir bû nexweşxanê me yê taybet me yê taybet yê tehlî û me hinde pîver danan nexweşxanê Dihukê rêja du mayekê hatin teqîmê de. Yanî hema dereceka dîn da bêjin eve ne nexweşxane ne. Em rabûn gel midîrê nexweşxana xira rêniştîn û û zor aşkirayî me danûstandin kirin û min gotê wez'ê hewa eve ye, hewa în'aşa kêm e, hewa tewara kêm e, hewa ambulansa kêm e, hewa seydeliyê nîne 24 demjimêra eve neşê, hewa dixtorêt muqîm nîn, muqîm nexdin. Ewan jî muberrêt xwe teyên û bardiwan jî meqûl in. Em neşên gileyê li wan jî bikên. Ev wextî te hin kes nebin tu deîn kê. Du, ewan hin pare jî nebûye van tişta peyda bikin eve. Îna me projek nivîsî bû hikûmetê. Em wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê bişên wan tiştê ji van nexweşxana kêm em bi wan çêkeyn. Kertê giştî bo kertê taybet çêkeyn. Beramber çi? Ne pare. Beramber xizmet. Xelkê me li wêrê ew ê me divê çareser bît wek hikûmet em neşên li dev xwe çareser kin. Li dev wan çareser bît wî pareyê ji ber birin. Û her êkî jî bi kujmekî pare mabeyna sê milyon dolara heta 5 milyon dolara bû. Lê mixabin pare nebû tu wextî de û em neşiyan vî projeyê cêvecê bikeyn. Niho em ê gelek givaşna dixine ser nexweşxanê taybet me evan tişta peyda kin. Lê heve tişta jî xir pare ne. Û gelek ca jî haletê tare tiviyayê belaş bît. Vê haletî vê te temîn sihî hebît. Muşkila me nûke ne me temîn sihî heye, ne me ew şiyan heye ne em xelkî qerebû bikeyn yan nexweşxanê qerebû bikeyn. Berhendê jî em her daxwaz dikin hindek nexweşxane supasî ve yê ne tişta peyda dikene ve. Lê em jî herê bi dîv ve wê givaştina têxîne ser tiviya van tişta peyda bikene ve. Belê. Doktor, pisyareka geleka em bijîn nav xelkî de heye û tête gotin berdewam. Bêjin nojdar dema pêşwaziya xelkî diketin klînîkên xwe yên taybet êk du heta pitir ji duwa êk car dê çine jor ve. Ew êk. Sererayê wê çendê her nojdarek jî 10,000, 15,000, 20,000 heta 25,000 jî ez nizanim zêdetir heye yan ne pareyê wergirît. Pisyar li fêrî ew e. Kengî dê bihayê va klînîka hête rêkxistin û kengî nojdar jî evên we dikin dê zanin ku ev e xeletiye du kesa digelêk nebe jûr belku min nexweşiyeka hey ez neşêm dev hemiya bêjim yan her dest pê ku dîmayêka min boçî ew pare daye te xêr ku da tu wî demî bideye min bi tenê ez ê digel te bim ne kesê dî şirîkê min bît heger ne em her çar pênc kesek dê 20,000 bi tenê deyne te. Ev pisyare gelek car tê azirandin û ev rexneyek gelek car me tê girtin. Min divê tiştekî rûn kem bû xelkê me. Em Wezareta Tenduristî mesûlîn ser hemî biyavê saxlemiyê çil kertê taybet û giştî. Lê me hinde dezgehê tên rastaxwe mubaşir ew mesûl in ser wekî sendîkayê menî. Sendîka nûjdara rastaxwe me mesûl e li ser van klînîkan. Bes sendîka jî bi hev ve girêdayî ne diktor? Nexêr, sendîka hevkar e digel me de. Ne awa min reş me nawergirt. Belê qanûna sihê û qanûna kertê taybetê sihê ev e tişteke perlemanê daye te dariştin û wezareta saxlemiyê jî ew vê çendê stûy xwe vedigirîtin. Lê me destê giştiyê yê sendîkayê heye û ew e pitir tiviya van tişta rast veketin. Heta niho karê mehenî yê sendîkaya ez şên bêjim lawazî tê de hebûne ez gileyê sendîkaya bi tenê nakem û endamên sendîkayê. Çunke wekî beşekî sistemê me xirê hinde ca lawazî tê de hebûye. Lê me du sê ca mihawele kiriye li canên tev pişt çêkeyn û bi taybetî jî vê dûmayekê cenabê parêzgarê gelek zexet kir ku em vê tiştê rast vekeyneve û çend kompon jî gel me kirneve ku em vê tiştî û vê gileya xelkê kêm keyneve. Û me hewl dayne û çendîn nojdar me siza dayne, çendîn klînîk me sizayet mezin danayne ber, çendîn tişt me guhartîne. Li vê re jî lijnên me berdewam in. Û em hemî gava jî daxwazê ji xelkê dikeyne ve çi ca qebîl neke digel du nisaxa peyve biçite jûr. Heqê wî yek biçite jûr. Qebîl neket. Nesax bila qebîl neket. Ev yekem tişt e. Mafê te ye bi tenê biçe jûr. Û mafê her nojdarekî ye jî wextî du pêk ve biçine jûr me agedar ket. Li her klînîkeka hebît jî. Û bo vê çendê jî em rastî gelek teheddî ne û me soza day ku em ê tiştî nehêlin çunku yekem binemayê exlaqê tibbî, exlaqê mihenî ew e tu parastina nehêniyê di nexweşî bikey. Lê çawa parastina nehêniyê di nexweşî key? Wextî tu du nesaxa pêk ve beye şûr. Lê mixabin gele ca doxtora jî ev gileya kirî nisax xwe dê mihawelê ket gel hevalê xwe yê yan gele ca jî dê mihawelê ket bitirêt. Nisbet rêxistina nirxêt. Dîtina min nirxê iyada xelk rast e yê feqîr û hejar e. Lê kê nirxê heke tu berawer dike gel her xel welatekê dî tu bînî yê me gel erzantir e. Doktor. Ez ê bo te berî ez muqarenê nakim. Ez ê çawa şêm bêjimê deh nesaxa bîne û hemca bila bîtaqate 10,000 bin an 15,000 bin. Û her yekê saetekê jî pê ve bimîne. Axir tiviya em piçekê meqûl hizir keyne me. Eger me divê fi'len sistemê me di kertê taybet de baştir lê bê, divê nirx bilindtir lê bên, wext pitir bû nexweşî hebît. Nabît em kêmtir lê bikeyne. Te quality divêt, te tiştekê baş divêt, tiviya tu wextê tiştê baş peyda bikey, tiviya tu parekê zêdetir bidey. Ez dê bêjim, yê pê çê nebît. Bes tenê dîtin e yanî naçî te wê tiştekî jî bikirî, tenê bînî. Nûke nûke gele welata dê çî bes dê te bînîtin dê 50 dolar bidê. Nêzîktirîn welat def meha, ne dîr. Waya wenî ne. Berê çendê pê ve dimînî dibêjit walla hate ji derve pêşwazî gel min kir keyfa xwe mîna profesor xwe hat doktor. Bi serê min ve ma çê kir ez bir mejûr saetekê gel min ma. Te çend pare dan dibêj 100 dolar. Durust. Mane? Bes yê vêrê doktor. Tamam. 100 dolar. Seh kes cilawî. Ez ez berhindê dibêjim. Her du tişt pêk ve girêdayîne. Tu nirxî erzan key di ser hesaba qualityê bît. Çimkî wextê tu nirxî erzan dikey li wê klînîkê îcara hey, îcara avê ya hey, kareba hey, muwazifêt heyn, ev tişte xirêt heyn. Ez berhindê ez dîfaê jê nakem ser xeletiyê. Ez di bes bêjim heke me qualityeka berz divêt, nabîtin em bêjîn qualityeka berz se'reka geleka kêm. Tiviya em qualityê jî berawer bikin gel nirxê wê. Tu eger ez hemî tiştêt bo te yê ku tu carekê bi kar bînî û pavê jî bi kar bînim li iyada xwe. Ma ne wî parê divêt? Zor çi. Ma ew pare dê ji kî rê înim? Zor çi. Doktor, dîmahîk pisyar ez ê li cenabê te kin, dayê me bere bi dîmahîkê ve çêdin divêt hindî cenabê te fişê dikurdî. Dibêjin dê çe diktorî, dê doktor bişte te here bo min filan dermana bîne, eva dermanê min bo te nivîsayî were dev min. Êkem. Dibêjîtin doktor pişikdar e digel hindek kompanya ku dermanê wî biçît şik jî ya li ser heye çunku dema doktor bêje te ekîd were ve erê ber saxlemiya wî ye yan jî ber hindek ku derman bêtin ew êk. Kengî dê derman jî hêne rêkxistin çunku ez bawerê me berî çendekê kongrekê rojnamevanî hebû li wezîrê saxlemiyê ku gotî dê biha bû dermana hêne danan hemî dê hêne rêkxistin ser astê her sê parêzgeha. Du pirsyarin heger cenabê te bi kurdî. Bi rastî ev he jî pirsiyareke gelek tê azirandin. Careka dî dibêjim kertê taybet zêdetir girêdayî niqabata ye, em wek saxlemî çavdêrîn û hemca pişikdarîn. Em xwe ji ber nahavên. Lê mesela nirxa wekî mesela fehskirina derman ye. Heta me derman item item fehs kirî, em pisilîn çend new'êt xwe ve, amoksîl çend new'êt xwe ve du sal pê ve çû. Heta tu bi nirx jî têxî hêdî hêdî wextê pêçî. Ne ew hema bi rojekê tu dê hemiya bi nirxê lê çunku gele new'en heke tu tê sehkê. Ev e yek. Du, tiviya me ew hikmetê ew şiyan hebin em derman dê ji wan mewa da bît em şên hinde kompanya destnîşan kin bîne nav welatî da em ku geh keyn fehs keyn nirx keyn şinî bideyîne ku gehê di nav xwe. Hindî me ew dezgehe nebît, em neşên kontrol keyn wekî pêtivî. Dimînît em ser bigerhîn. Bo her êkî ji erdekî nayê, êkî giranê kirî, êkî erzanê kirî. Û evet bîte kêşe li ser nirxê û ser kualitiya dermanê jî. Metela, mesela dixtor bo min şirîk bî digel kompaniyekê, ev dixtorê, dixtorê yanî ser xwe qebîl kerd. Vê çendê bi rastî her Her kesekî bi şêtin navekî bûm bînîtin û bi şêtin bûm bi îsbat bînîtin. Eger me îcraat gel wernegirt bila gileyê li me bike. Çimku em ne qebîl dikeyn. Dixtor bibîte şirîkê seydeliyê, ne dixtor bîte şirîkê muxteberê, ne dixtor bîte şirîkê tîşkê û gele dixtor ji me jî vê qebîl nakin ser xwe. Axir em dixtor jî qebîl nakin xelk vî çavî sehkete me. Vê ciheke dixtorekî xirab Vî tiştî ser xwe qebîl ket, ser me te'mîm bît, em jî qebîl nakin. Me divêt wî dixtorî îcraata gel werbigrîn. Da ku em bişin rêkê li xeletiyê bigirin xelkî jî ew bawerî û ew rêza doktor, doktor hemî gava li astekî berz bûye di nav civakî de. Me divêt ragirîn. Û ez bawerim jî xelkê me barabtir ew rêza bo doktorî heye, doktorî jî ew rêza bo xwe heye. Bes heke hinde doktor weneken em hemî vêtin hevkar bîn, wan doktora wekî her xelkekî dî xeletî kirî îcrata kir vekir. Doktor dayê me berev dîmayekî ve çi eger cenabê te peyveka dîmayekî hebî tu şêkerim kî. Zor spas, ez hêvî dikim ew pêzayên me dabine xelkî giring bin û mifa gihandbî tê. Me wek Rêveberiya Giştî ya Saxlemê planeka stratîcî ya hey bû parêzgeha Duhokê û ew plane hêdî hêdî dikevte di warê cêbecêkirinê de. Berhemê wê em dest venayênîn nêzîk, belku çend salê dî îhtîmalê piştî me wî berhemî werbigirin ev e. Lê giringiya wê çendê ev e tu nexşa rêyekê danî, armancê aşkira danî, xelkî jî beşdar kir û çendîn jî em şiyayîne me xelkê beşdar kirî digel xwe de. Hêvî dikim ew şiyan hebin ber dest em wê planê hêdî hêdî cêbecê bikeyn, wê binaxe ya ya saxlemî dirust bikeyn ev e, wî xelkî ber hev bikeyn, xizmeta xelkî jî baştir bikeyn. Zor zor spas cenabê te doktor ku te bi rûkemê van bû gel me rênûştin gel te cihê serferaziyê. Spas bo hewa her serferaziyê. Bînenê hêja xweştî vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka evrûkeya bername hewaya rojane êvara badînan hêviya min ew em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyî ji çavdêriya xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.